Wîn di nava civaka Tirkiyê de û bi taybetî bi giştî li Stenbolê ji ber ku bi rastî Tirkiyeke biçûk e jî Stenbol hem Kurd hem Tirk lê dijîn. Li wir karvedaneke çawa çêbû, çawa hate pêşwazîkirin ev peyam? Ya rast heta ku peyama Ocalan îro hate belavkirin, helwest û nêrîna xelkê li astekî bû, lê êdî ji vir pê ve li asteke din e. Bi taybetî ji bo Kurdan em vê yekê bêjin, ji ber ku beşeke zêde ji Kurdan bi taybetî jî Kurdên em bêjin ku weke dengdêrên dem Partiyê ne jî derdorên nêzîkî wan in, heta niha li benda wê yekê bûn, digotin heta niha ne tu vîdeoyek hatiye, ne tu peyameke rasterast Ji Ocalan nehatiye wergirtin ji ber wê yekê dudiliyek di nava xelkê de hebû. Ji bo Tirkan jî ez bêjim ew dudilî ew bû bê ka bi rastî jî wê pkk çekan deyne yan deyneyne. Êdî bi vê vîdeoya Ocalan re em dikarin bêjin ku ew her du dudilî jî ji holê rabûne. Di nava xelkê de hêviya ku ji bo aştiyê derketibû her berz dibe. Heta niha xelkê ew dudiliye ku îhtîmal hebe ew prose yan tiştek lê bê yan bi dawî bê hebû lê êdî ji vir pê ve bi taybetî piştî ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan di gel şanda Îmraliyê rûnişt û piştre jî ev qonax gihîşte vê halê êdî eşkere dibe ku ew prose weke ku hatiye plankirin û tişta belkî girîngtir jî ew e ku weke plan û projeyeke dewletê êdî dewlet jê xwedî derdikeve li gorî vê jî prose hatiye hazirkirin. Ji ber vê yekê peyama Ocalan em dikarin bêjin ku di vê qonaxê de guherîneke cidî çêkiriye. Ji xwe li ser torên civakî jî heta vê kêliyê jî mijara ku herî zêde eleqe dibîne ew e. Bo mînak niha hîna jî li ser X'ê trend yekemîn rêz peyama Ocalan li ser wê yekê gelek nîqaş têne kirin. Li hêla din li ser medyayê jî em dikarin bêjin ku çi medya konvansiyonel çi ya civakî bi temamî piştî peyama Ocalan hate ragihandin berê xwe da vê mijarê û niha rojeva her kesî ev peyama medya biyanî jî bêguman ji vê yekê bêpar nîne. Dezgehên medyayê yên gerdûnî li ser vê peyamê nûçe belav kirin. Bo mînak Reuters dibêje bangek ji bo demokrasiya rasterast ya demokratîk bi vî avayî nûçeyek belav kiriye. RFI dibêje serokê PKK'ê da zanîn ku demildest siyaset dikeve meriyetê û çek bi dawî bê. Her wiha BBC dibêje ji Enqere hîna tu helwesteke fermî nîne. Dîsa Euronews jî dibêje ji Ocalan daxuyaniyeke dîrokî. Helbet li Enqerê ez bêjim li partiyên siyasî, li parlamentoyê li ser vê mijarê heta niha tu gotûbêj, tu daxuyanî nehatine dayîn. Lê berdevka dem Partî Ayşegül Doğan Îro preskonferansekê wê hebû. Ew ê va peyama weke qonaxeke dîrokî bi nav kir. Her wiha Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan jî di axaftina xwe ya li parlamentoyê de got ku ew prose çawa dest pê kiriye ew ê bigihîje encamê. Êdî hemû serkirdeyên ku diviyabû navê wan di vê proseyê de hebe jê xwedî derdikevin. Weke projeyeke dewletê Êdî jî xwedî derketinê dest pê kiriye. Piştî ku PKK'ê çek danîn jî em dibînin ku êdî ev prose wê derbasî qonaxa nû ya wê yekê bibe ku dewlet dest pê bike gava bavêje. Li ser vê yekê jî gelekî agahî û gelekî da li ber guhê hev dikevin.